Benim beşa ekli, beşa eklemin tekvaran reflesi partiya bölümleri Kürdistan'ı devamındayız. Almanya ve Kürtas'ı geçtikte işte saatlik terapları tutuyoruz babanım. Fatih saat nöbet olsa yani kuştivi bu yere orada namin peşarıya paylaştığı Rojavay Kürdistan'ı o babeta Bangladeş'ya bahçeli zaman Emrişi Robert'ını gösteren yani tabii o haber ekvarana işçi ve o Partiyato Almanlı devam edip inşallah daha devam ediyor. Genç biraderler, hoş geldiniz. Her seminere üye insanın partiye ve Partisi Kürdistan'ı sağlığını veriyor. Hatta damet zaten Belçika carab eşiğe ku hem heval u birader dostun Belçika'ra karbon varın cem hebudu. Ben hoştem birader hem Türk beşada yaklaşık avakarına partiya ve Partisi Kürdistan'ı ve pevajoya ve بدنزانی باقی ولات مالن کردستان چیه بیرای و چوان مثلا کردستان پیدا کرد دوام وارد بیرای پارتی آن به زمان و آلیتنه بگمان نها روشنات نامی ولات ما دماغه کی کرده دبوره دوام وارد میشه بیرای پارتی امیشورا به زمان و پشتوی نابر حکومتا شو دا برادرین ما پرسیاری وان هبن دوام وارا دا پرسیار برادر هبن اما جبور اوه خو کاربن دوام وارا دا اوه yani برسیوا پرسا بدن دوی والده همه نها دست اوه وندکن دیشا دوباره هرادن او چما بمری انسان هر جانه بدن بلا ولا تكتيك مش معروف بدل ما نزار أما بكردستان ونزانن demek ki duru direş gelekçara parti ve ekstrem Kürdistan'ı hatın cemel vurdu, bere çekirin, ittifaka çekirin. Levan ittifakla gelekçarı yapın. Yani demek Kürt'ta yani devletleri ne diyor? Yıl dokatacak. Duvarı yakıt yağda, duvarı ittifaka evvela mutlakın Kürdistan'a evet yani. Tecrübe ki Kürdistan'ın salın pereda efkari ittifakı Kürdistan'ı peşmoli verdi. Parti Reçine Kürdistan'ı yaptıkça verdi. Lezer Keriyar ve Duyar'ın rojane eşyana Kürdistan'ı da ev zikrim. Yani ittifaka geldi. Var. Dve nabere da partiya ve Partisi Kürdistan'ı ve gerçekten teknoloji ve kavatı hemkariye Kürdistan'ı kadro programı da Fatih Cenab-ı Partiya Azadiye Kürdistan'ı avakırı 2004'da da ev parti ki ne demajwa yek partiye ki bu hevkariye ki bu yekitiye ki nama aliyada aliyeden tebdila demokratika Kürdistan evli pişti bu yek partiya yekitiye sosyalist Kürdistan hatbu avakırın o cevkatiya bu demajwa ve da çend aliye bu cevdu nekatiyan berabda malı
ew alê jî ya Tevgera Demokratîk a Kurdistan jî ew jî yekîtiye bû. Ne ku demajoya partiyekî Kerê bû, ew jî yekîtiye bû. Partiya Azadiya Kurdistan bi havakî fermî müracaat kiribûn wek Tirkiye hûn dizanin avakirina partiyên resmî li gorî destûr û qanûna Tirkiye havakî ku ji sî jortir însan wextê katin însan tên cemebûdû û destûr û bername xwe çê dikin ew destûr û bername didin wezareta hundir ku ew wexta kakib dikirin şûnda ew partî resmî tê dikirine. Di wî barî da Kurdistana Bakur çar partiyên fermî li navê Kurdistanê hatin avakirin. Yek Partiya Azadiya Kurdistanê bû, Partiya Sosyalîst a Kurdistanê bû, Partiya Demokratîk Kurdistana Tirkiye bû û Kurdistan Komünîst Partîsî bi navê Kurdistanê partiya dikirin. Lê piştî vê demajiyekî dewam kir li gor qanûn û destûrê xwe jî tê lêkir müracaeta ji daxwaznameyên avakirina partiyan nebersandin, qebûl nekirin. Bi warê postê da jî hemî warê evê da Partiyê Nû li ser navê Kurd û Kurdistanê neda avakirin. Yani qebûl nekirin. Di vê demajoya hanê da aliyê Partiya Welatparêzê yani Partiya Azadiya Kurdistanê Demokratîk Kurdistanê danûsandinekî li nav wan navkariya da têkiliyekî germ çêbû. Bîrûraya wan nêzîkî hebû, bernameyên wan nêzîkî hebû. Ewan kadroya biryar dan ku madem bîrûrayê me nêzîkî hebe, baweriya me nêzîkî hebe, pêwîst nake partiyên ku bîrûraya wan weke avayî cida da bibêrin, biryar dan ku yekîtiyê çêkir. Di vê demajoya hanê da bi gelek kadrên derve xwe ra jî û têkilî bidin deklarasyonekî nava vê deklarasyona gelek kadrên Kurdistanê ra ê ku hêvî hebûn kanûn berna yani devlet partiya bibêrin wan ra encamê da di hezar û bîst û duwa da li Diyarbekirê me kongre çêkir. Kongra kê a pêşî a vakirina partiyê dew yazdê Îlûnê da kongre çêkir, kongra yekîtiyê. Di vê kongra yekîtiyê da ne li gorî ku avakirina wek resmî li Enqereyê ew bikin, xwezayî her kadroyên me ne endamê resmî nikarin Kurdistan gelek Kurdistanê hene ji ber demagoyên xebatê xwe ya ji ber rojên taybet nikarin bin endamê partiya wek fiîlî Diyarbekir kongra bilgehî a yekîtiya bû. Lê piştî wê me biryar sir ev partî nû bi navê Kurdistanê partiyekî resmî bi navê Kurdistanê ava bike. Ji ber vê me biryar sir me got em kongra Partiya Azadiya Kurdistanê li Enqereyê bi havakî fermî çêkin û di vê kongrê da amblemekî nû, bernameyekî nû û bi destûrekî nû navê partiya xwe bigorînin bikin Partiya Welatparêzên Kurdistanê bîyavayê xebata xwe bidomînin ji ber ku astengiyên fermî pêşiya me çê nebin. Ji ber vê me 16 Kurdên meha Îlûnê havakî fermî kongra Partiya Azadiya Kurdistanê çêkir. Di vê kongrê da biryarekî nû, bernameyekî nû me navê partiyê gonin, qanûnekî nû gonin. Ji ber ku normal di Tirkiye partiyên fermî mecbûrin kongrê wan Enqereyê çêkin havakî fermî. Dê partiyekî fiîlî ne. Yani ew kongra li Enqereyê çêbûn sêrê xwe da wek sembolîk e. Havê ku temamkirina demajoyên yani pêvajoyên resmî ne. Di wî barî da min ew kir. Dê ew partiyên ku bi navê Kurdistanê li Tirkiye hene, partiyên Kurdistanî
در حد همیه دا دوزا گرتنه پارتی آزادی کردستان جی دوزا گرتنه در درخواست کن لازم برنامه خود بولن نامه خود بولن işte ne bولن kanun desteği Türkiye de bersiyarın partiye itiraz buna bولن پیوسته قانون Türkiye ne usula ne tevhida ne doğru ki دماغو نتوی داره پیوسته بولن نه بولن دوی وارد او محکمه کردنه در حق پارتی آزادی کردستان داشتن او کسی پارتی دنه ادنام کردستان در حق هم یادا او دو سایه پشتی کم پارتی ولادپارز کردستان yani او برنامه سرگوزگری Türkiye اول دعوات نوشی بودن شمال نماز برادر بودن بريالي دستورا قانون دستورا Türkiye'de bunlarla bu konuda kabul ettiler. Bu Kürdi cala peşi bu mahkeme anayasayla bu Kürdi ha basınlarda yapılıyor. Yani o şekilde roka Türkiye'de çare kamine daveti oluyor. Amerika sandozgari او بريالي ما يعني انجام کنگره اوش دوسیا پارتی آزادی کردستان برداشتن و محکمه آنایسا محکمسی پیشن او بردوامه لحاله مطمئن نات yani bizden tabii şu hafta kuryare bugün bıçağı kuryare ne yapar yani damaşu abi damaşken evşin kore proseduru röpşa siyasi Türkiye o navraları muhabbet edayı Dve nafere aslında gerektiğinden içinde eşya partiyama hat olmak. Bu hayasında çok daha abile yani maaşlar var yüksek var. Nabemi büklermi dosyaya verdi. Şüpheli beni karbon cir resmi ama bugün kongreye kuyen başar ekbine. Beni karbon ciyenu broyunu فرمی آمد کن هر چیز کو من نکردیم yani böyle vermeye emzede verdim ama neden şüpheli parti ki teyine o endameme o idaram o endame teyine rekte bu bir havacı resmi menekar kongre kuyur başar ben tekrar resmi lazım temacı yani 2 saat icara bu tekrar o yaşı sağlık kararları kafesi çeker o kadar çeker tabii bir parti lazım hava ki vermiş çeker o devlet ne vermi na rasmiyete mesela ben Diyarbakır kongre çektim kongre başı böyle kabul kırın enjam edilmiş damla depiştimi yapıyorum Burada binali gerçekten itiraz ediyor. Ben verdiğim yaklaşımdaki bütün itiraz kırıp oturun resmine değişmek çaredir da dava kiper nameme resmi kırıp hem karı kavat yapıp vermek normal domeni. Hem bak partiye ki deklar hava demokratik tam kavat yapıp ve kursana bakıp domeni. Çekar kavat yapıp kursana bakıp o dönem kadro kesatiyen kullu metropolün Türkiye şehriye bu andrajı tabi kavat yapıp yani hem de metropolün Türkiye hem de kursana bakıp domeni. Parti benası millet çağvay millet becerken. Tabi hem benama bu yapar bir daha bağlar ki bekleri hem de becer millet ki kemler hoşlanmam. Millet kemler. Bu bir diroga kuma, bir derbazbuyu kuma, bir kemler şopiyo kuma, evva kemlerin bir herime Kürdistan'ı. millet Kurd به اراده خو هاتیه پار بکرن پرچه کرن یعنی کردستان
عالیه کی وارد ستاتوی دا ام بیژن میتینگه کی نافا و ناف دولتیه لی وک اسماعیل بشیر بو کردستان نه میتینگه شی جبه کو میتینگه بکو ستاتوی کی به والیه کی به اردیگاریه کی به اوه کی به مخابن ام کرد لکردستان باکو نه اردیگاریا مت ناسن نه ناو مت ناسن نه هبونا مت ناسن yani behbuna hava em ji metinge jî wê datin. Yani em wek metinge jî nayên qebûl kirin. Miletê Kurd bi nüfusa xwe di rojhilatê navê de miletê herî ji miletê herî firêtir e. Yani miletekî gelek fire ye. Em dikin li gorî ew ê 40 milyon, 50 milyon miletekî bindest ji ê rojhilatê navê de kêm miletê wiha zêde hene. اردیگاریا خوبه جی کردستان ولاته کی گلک مزنه یعنی دبلکی دنیای دا ولاته کی میتینگه ولاته کی او واسط بکنه بلکه هری مزن ولاته کی بنگه بندست کردستانه ولاتی ولاته کی هری مزن و کردستان میتینگه و پرچبوی تشیم امزانن لکردستان ملت کرد وقتی هم بیشن تنین نش از نیفو کردان تنین آباد کنن. کردستان ملت کرد به هبونا خو پیکارتای خو با گلک رنگینه. ام وار زمان دا 3-4 زرافاین کردی هن. لی پرسانا باکر امزانن کردکیم کرمانجی 2 زرافاین بنگهی هنه. آلی وار اولی دا Kurdistan dîsa pêkateyên cuda pêkir weke bênin Müslüman hene, Hristiyan hene, Dûyî hene, nava Müslümana da Sunîyên cuda hene. Yani hem Hanefî hene hem mezhebê dinê hene. Aliyê dinê Elewî hene. Elewî jî hinekî ew jî bin bandora Türkiye'de gohrandına ki taybet ve mezhebi jî navada çeviye. Em bikin wek êjidî hene yani varê dînî, olî û mezhebî da pir reng e. Warê mileta da jî em ne tenê Kurdin. Türk hene, Ereb hene, Ermenî hene, Cûyî hene, Katolikên dinê hene, wek Suryanî hene. Yani gelek pêkateyên dinê jî li Kurdistanê dijîn û wekin dikayê gelek pêkateyên dinê jî li Kurdistanê hene. Wek Çerkes hene, wek Belû yani pêkateyên dinê ku hanine li Kurdistanê bicîkirine hene. Yani ew warî da jî Kurdistan bi havayên cûr bi cûr gelek reng e. Em wextê Kurd dibêjin em tevû fê pêkateya pîr û baweriya bi mezhebê xwe bi pêkateyên xwe yên نتبی اوی بگویم تبایی دنوا به نام یعنی به ناسینا کرد دا ام دادن ناسونه یعنی ام نت تبو پیکانه خوبه کرد واقع بچه تبو معنا وای با هم وقت ملتکی به کردستان با کردشی به تبایی خوبه ام وقت پارتیا ولادپرستان کردستان به denlerine ki taybet, ideolojiye ki taybet var ne gibi taybet. Em dve bavariye tane Kurdistana Bakur peviste ve hemmi katên bu ba çe oldar bin, çe seküler bin, çe liberal bin ve hemmi katên bu ba karına partiya meda bicî bibin, partiya welatparêtin Kurdistanê da ji hemî pêkateyên civakê pêk civak bu em partiyekî xwe çawa pênasa dikin partiyekî demokrat rebexda Bekirî Azad di warê da hemî pêkateyên Kurdistanê em dixwazin nava rêbaza partiya me da cî bikin û têkoşînekî hembeş bi war ragirdabin. Li Kurdistanê pêxistin bi kat û bi katekî tenê va girêdayî lênerînekî îdeolojîkî vatanê girêdayî wî xebatê nikare bidomîne partiya me jî pêkateyên xwe ba bi hemî katên civatê va girêdayî ye. Di wî warî da xwe pênasa dike.
وقت پارتیا ولاتپارێزên Kurdistanê Pirsa Kurd û Kurdistanê çawa dike. Em bêjin Kurdistan mêtingehek parvekiriye, perçekiriye. Kurdistan mêtingehek cariyê çar dewleta hatiye parvekirin. Pirsgirêka Kurd û Kurdistanê pirsgirêka netewayî ye. Azadî ku li welatê xwe lazim e xwe birêva bibe. Mafê wê dewletbûniyê heye, avakirina dewletê. Bêguman wextê me dibêje dewlet, millet dikare dewletê bi hevakî serbixa, dewletek serbixa pêna ser bike damezîne, mafê wê dikare federal be, dikare otonomî be, lê ya girîng li ser welatê xwe mafê wê çarenûsî bi destê wê be ew îdare bike. Pêna ser rûnya wê ew îdare bike. Lê bêguman di nava Kurdistaniyan da ev federalî dixwazin, ev otonomî dixwazin, serxwebûnê dixwazin, dikarin ava partiyê da çî bikin û pêşerojê da rewşekî azad da milletê Kurd lazim e li ser ava xwe rêveberiya ew xwe îdare bike, ew biryarê li ser çarenûsiya bide. Yani pirsgirêka milletê Kurd pirsgirêkekî çarenûsiye, pirsgirêka azadbûniyê, pirsgirêka avakirina dewletekî ye. Ew rêw rêbazê dewletê dikare çûr bi çûr be, ya federal ve ya serbixa ve mafekî wê xwezayî ye. Bêguman Kurd ne tenê li Kurdistanê dijîn. Bê îrada xwe ya ji îrada xwe bi milyonan Kurd li metropolan jî. Mafê Kurdan ê li metropolan jî pêwîst e em nava yekpêşiyê da pê parastin. Kurd li metropolê mafê wan ê pêgehînkî ye, mafê wan ê çandî ye, mafê wan ê ziman e, mafê wan demokrasî ya Tirkiye, mafê wan ciyê ku piranî hebin, di wan de ava otonomî karibin ciyana xwe bikin, bi zimanê xwe perwerde bibînin, bi zimanê xwe civaka xwe birêve bibin. Mafekî wan ê demokrasî, xwezayî ê cihanê navneteweyî kişiye. Ji bo Kurdên li metropola em ji bo têkoşina mafê wan di wê da, di wê çerçeveyê da dibînin. Lê bêguman di barê rêxistinê da, avakirinê da, ji ber ku pirsa Kurdên li metropola jî bi pirsgirêka Kurd û Kurdistanê vekirê daye. Ji ber vê yekê em Kurdên Kurdistanî û ê metropola te da di nava parêzên Partî Berxwedana Kurdistanê da xebat û têkoşina xwe didomînin ve hevdûra nava partiyê da çî bibin û di wê beşî domînin. Ji ber ku pirsgirêkên neteweyîtî bi pirsgirêka Kurdên metropolê vajî daye, azadbûniya Kurdistanê, xwe îdarekirina Kurdistanê, çareseriya pirsa Kurd û Kurdistanê azadiyekê ji bo Kurdên metropola jî e. Ji bo wê yekê di têkoşîna partiyê da Kurdên metropolê jî, Kurdên Kurdistanê jî em hevdûra nava yek partiyekî da, nava yek rêxistinê da em kar xebatir bînin. Em Partiya Welatparêzên Kurdistanê gelek car hem bername me ya vegehîn da heye, me da heye, îlan başkanên me da hene. Em bêjin li Kurdistanê partiyên ku pîr baweriya wan nêskî hebe, bernameyê wan û armanca wan nêskî hebe, dikarin nava yek partiyekî da cî bibin. Pêwîst nake partiyên cuda da em wek welatekî mêtingeh bi partiyên cuda cuda xebatê bikin. Ji bo Partiya Welatparêzên Kurdistanê di vê çerçevê da partiyên ku bîr û rayê wan nêskî bibin, amade ne bi hemî partiya ra nava yek partiyê da çî bibin. Di warî da ne îdara partiya me, ne serokatiya partiya me, serokê partiya me, ne kadroyên partiyê, navên partiyê ji me re ne rejistran. Em dikarin ê ku bîr û baweriya wan nêskî me ne, bernameyê me û wan nêskî hevdûne, em dikarin nava yek partiyekî da cî bibin û pêwîst e meriv
یکی بگه کنیسکی همی پیوستی ناکه پارتیم جدا دابن اما آمادن اتفاقا به هر پارتیم کنیسکی مبن ام o evci alanın ama yak partiye ki bu kabata ko baş dominir. Le partiye ko biru bavari avan neski evvel ne karna partiye ki bu yani dün varda envejen peviste partiyen Kurdistan'ın Kurdistan'a bakıyor önünde dınava hafkari ittifakın stratejik da bağlıdır kari yapar. Yani vakti Almanca ve Yemen eski yaptığına peyusek bu emkar ukabatı kucak bir namudu. Ne var hafkariye tur bu tur stratejik de hafkarın kabatın hepmiş bakın. Dün varda kabatı mehene. Ya mesela ve nabalda Partiya Sosyalista Kurdistan'da muhabbarına, Partiya Demokratik Kurdistan'a bakırına eminki karu kabata domin. Emine güçtüne karu kabata ki stratejik fikirde Almanca ona hedef almak partiye kurunu karbın eğer ne var yek partiye de bu vasiye davatı merkezde bir ulayın ve ona geldiğinin neşki yapıyor. Karna var yek partiye gidiyor ki bu vakti hem böyle de eğer ne karna var yek partiye gidiyor ki ama orada ne devleri liderinin stratejik da denemeye ittifak da kabat yapıp domin. Ki bu beyan da kabatın. Ve kumanındaki parti hemen bu yaşı ağayı hemen Kurdistan'ı bir rayvan ne yapmak yani. De kabat da kabat edilen hep başarılar. Mesela Kurdistan'ı Kurdistan'ı herimi, nafçayı demki emdikarın şubuna ama karu kabat taşı hem demki hatta bakın. Başlasın ben bakın. Madem karın peşi ama hele bu evvel evvel isma takip evet ama göre ama duvarı kabataki nâlâ da duvar kabat taşı karın peyüste karın beş tutun. Ama tarafı ne peyüste çudada bakın. Ve kuman hemen Kurdistan'ı rekasumu avayı bir uğrayın şartı kadar burada ne kadar da itfaqa, ne kadar da kârek. Dümen dereceyi bejim Türk Partiye ki Kurdistan'ı çeyna ve mesela düşündatiye havuzu kavatı. Emre düşündüğü Türk Partiye'ne, Türk Eksina'na o bejim lazım ev parti etmeyi Kurdistan'ı ne kadar ittifak gibi yapılarak lazım ticareti düşündüğü hakkında. Kar kabatı yapılır, mesela düşündüğü bu buraya. Evci duvarı kabatanma var stratejik de var her çarpıyın çıkartıda dekarın partiyen Kurdistan'ı ra, yaş partiyen Kürt ra, ne Kurdistan'ı yaşayıp en düşündüğü ne dekarın ki kar kabatı şu an kabatan almadı. Partiye bana Kualesin Kurdistan'ı ve perçemin Kurdistan'ı bile çarptı. Yani en tebejin hemi partiyen Kurdistan'ı ve perçem Kurdistan'ı hem hoşbu buraya hev. Her serkeftine ki perçeki Kurdistan'ı serkeftine ama bakıyor ki. Her tekçune ki, zarara ki ve perkica perçek Kurdistan'ı ve beraber ev bekuman bu hemi perçek Kurdistan'ı zarara şutmayı. İcbar beye ki tekliğe her çağ perçek Kurdistan'ı rağmen hemi parti ve rexte Kurdistan'ı rağmen tekliğe mehe, darmusandırı mehe. Bekuman ev darmusandırı nükuri raya bana nükuri bana henekte değişiktir yani çünkü tekliğe mehe hemi arağına hemi partiyen Kurdistan'ı ve parti Kurdistan'ı beyin entibazın hemi arağına ve asla her bilinde tekliğe mehe. Tekniğe ve sanatları Kürdistan'da hemi parti Ali arayı ve evam bir raya kunabara perçem Kürdistan'da emberane bu
لازم کار و کباتا کی چاوا لهر بشکی کردستان نزدیکایی یا پارتیا لهر بشکی امو هدیه دانه کو اننده دنابا پرچه کردستان دان اتفاقی که شیورداریه اتفاقی لهر کار و کوریار کود کردستان تبعی علاقه دکر ام غربن دوار شیورداریه دا جیه کی مهمه تاکید به بیشترین حقوقی استراتژیک و نتوایی کاربر بدومینن ام کد شبه اتفاق بپارن پیوستی هایی کو در سراسر کردستان نوا پرچه کردستان دا اتفاق که با بیو ام دی واردا کار و خبات مکو ام به پارتی و پرچه فنه را بیبر هر پرچه کردستان لازم اتفاقی وانه همکاری وان هست داوطلب کارکرده هست یک دنگی و یک رجیه که وان هست لسانسر کردستانشی پیوستی که ما بگینه کن او یک رژیم اتفاق که نکنه لسانسر کردستان بدی باندو باشه دیگر که شوری که برد شوری در پولیتیکای نتاوی امکانات دارند نکی کار بکن آوای دیوار داره باشه ام دوی واردا به همین پرچه کردستان را دارو زمینه بودن بیاد در پیش و تازه به واقعیت هم چرا آمده و پارتی آمده کردستانی. به گمان دیاسپورا وقتی ام میزد کن ام دبینن سمتر اوروپا به میلیون کرد بجیبون جوار بودن. ایکو کار دیدن و اوه خاطر ایکو ماجر بون جبر ماجری و زورداری و حکومتیا دشمنان کردستانش بناته ترکتن دوار سیاسی و بید یا جواره آبوری و بید آنکی انسان آبونده ایرو امن بازن نخوزن به میلیون کرد لسانسر اوروپا بچی بونه هم ولادکی اوروپا belki işte araba avucu çarptı em PKK'ya geldik araba sanatçıya Avrupa. Burada diaspora için bir kuman Avrupa ki ne yapsın? Karman devan hani karterim, pandavan, çuval, ihtiyar, navaşın kendi Aliyadını var zaman uçağın pasırken ben çıkarttı yani doğandan ve Avrupa'yı. Şüpheli en kurt kellek cari en vakti ni hatta Avrupa avayı men belki me destek eda şüpheli ihtiyacı bu yaşıyor ben galati em her yeri her vakti Kurdistan'ı vakti hatta Avrupa ve Komale ilişki hoçi. Komale kuşma ne ki komale o avayı kuş Kurdistaniye metropol la hükümetin ben bağımlılığını da kim yapar? Ben ki ancak bunu komale yapar. Avan komale kuma gredayo o telefona bakır nama temajur eda vakti partiye mekul kul ev yukurbu partiye mekharabun ev yukurabun partiye me itfak ektirlem cimri partiye me vakti dışayeti düşmanati anlıkır ama bunları ne gibi Dui varda me kurda diaspora ve sineki ko pevistiya diaspora men ne kadar bu alan hem başı hem de diaspora de kore pevistiya diaspora de kore yani ihtiyacın Kürdistan'a men ne kadar bu reksin avalı kırın. Belki leheneki dera heneki avayın mehamur varın tavida enindek siyasete bana kredayı yapın. وقت مثال از بيجم فدراسيون اكيد سويدي او ابو بلكي راوش دايبان سويدش بلوي انت اكيد باريسي او ابو لبردرات تمام كتريش ما سواتن تيكوشر وداوية ما اشتيكي او اكتر بيك ما نوشي فشت راوش اكيد داوية اوشي برشاكو شوية او ابو دولكا اوائل كي Kürdistan'ın çok temizliği ve ihtiyacı Kürdistan'a bağlıdan Çin'e. Evlilikte sebep var. Yani bir şey, Rusya siyasi Kürdistan'ı yönettiği partinin ihtiyacı
Beşali bir daşı emsanın de Avrupa reksine kalbi de dolandın da dışlıymışlar. Yeki iştiyeki fotiyatiyası lazım. Eğer evleme lazım cibojiyan abi aburiye geçer lazım. Ev havayı ku tebdiriş karbon kubbetin dolandın en öndeki Hinek insanın rebebrin ve karbon debara kol setmişler an havaya beklerin avana hatın domatani edilen nefsi var yani bin avan kıntık bu gene şu Allah gene şu çöktü beraber. Evet, demin davi da tese avayın evi avayın diaspora sen nave diaspora avayı çebu ve diaspora çebu eva diaspora Kurdistanê Rwanda Konfederasyona Rwanda Kurdistanî çêbû hemahengî çêbû evana iddiayê nebe yani her yekê aliyê xwe da iddiayê ku berpirsiyariya diasporayê yani duî warê da kopêna ser dikin duî warê da encame bidin. Ev jî çû çêbû piştî referanduma serxwebûna Kurdistanê çêbû û li diasporayê jî piştgiriyekî kirine Kurd û ew ê pêkar ew ê pêwîstî hat dîtin ku diaspora pêwîst e birêxistin bibe. Lê me mixabin di wî warê da jî me nikarim li diasporayê yekrêjî û yekdengiyekî ava bikin. Partiya Welêtparêzên Kurdistanê têkilî bi van aliya re heye hemî aliya re heye nava wan da endamên Partiya Welêtparêzên Kurdistanê kar jî dikin em kar û xebatên wiha ê hevbeş ew ê da ne rastera ser navê partiyê kar da. Yani insanên me wextê li wê derê dikin bi hestekî netewetî hestekî Kurdistan perwerî xebatê dikin û şîretên me xebatên me ew ê me ji hemî aliya re em bêjin çê nabe li diaspora jî Kurd perçe perçe be. Kurd yên diaspora lazim e karibin yekrêjî û yekdengiyekî nava xwe da ava bikin û em duî warê da têkiliyê xwe ê wan aliya ra jî em ser vî warê şîretê xwe ya ji pêşniyanên xwe em duî warê da kirin pêwîst e ku Kurdên diaspora di nava avayiyan diaspora da çê bin yek jê xizmetê bikin ji Kurdên diaspora re warê ziman çandî xwarasnavê warê pirs û pirskirêkên malbatiyên Kurdistanê pirs û pirskirêkên civaka Kurd li metropolê çêbiye ihtiyaciyê wê pêk bînin xizmeta wê bikin lê aliyê dinê da jî bêguman piştgirî û hemahengî ji tevgera Netewiya Kurdistanê da jî bikin. Yani dualî ewa wî heye. Politika me çi ye? Em bêjin li diaspora derve em dostên xwe pir bikin, dijminê xwe kêm bikin. Şura dosta peyda bikin. Lê em xwedî civaka xweş derkevin. Îro em dibînin nava hemî avayiyên Ewropa'da di nava partiyên Ewropîyayê da li her welatî li parlamenterê wan dezgehên dewletê wa gelek Kurdên me hene. Diyalog û nêzîkbûniya wana wê bêguman hem bibe piştgir ji bo doza Kurd û Kurdistanê û hem bibe piştgir ji bo civaka Kurd a li diasporayê çareseriya pirs û pirskirêkên wan. Bêguman wextê em bêjin Kurd yekdengî û yekrêjî hebin bingehekî me ye. Daxwazê me bingehî hene. Kurdên diaspora, Kurdên Kurdistanê jî gerek xwedî li pîrozbayiyên Kurdistanê derkevin. Pîrozbayiyên Kurdistanê çi ye? Ala Kurdistan. Eger em ala Kurdistanê rêbazî jêr nekin eva em nikarin pênceme bikin û yekîtî îtîfaqa bikin. Merşa me ya netewî ye lazim em pîrozbayiyê lê bikin. Eger em lê nekin manî jî em Kurdbûniya xwe nikarin bikin. Aliyê din îro em dizanin perçekîmeyê Kurdistanê wek dewleta federal avabiye. Dewleta federal dibe ku rexnê me lê hebin. Kemasiyê wê hebin, xeletiyê wê hebin wek dewlet. Lê qeleyekî me çêbiye. Hemî aliyê hemî dunyayê wextê nasînî wextê em Kurd nas nekin. Em Kurd warê fermî û ew ê wan dezgehê wê nas nekin
Demek var da şey kanal hizmeta Kurdistan'a bugün. Çünkü bu abayı ekmeğe, dezgah ekmeğe. Hem dünyaya nasıl lazım hem şey. Vakti lüvederi hürmeta ve abayı bugün. Le bugün. Ve kuman rahmet karnı hem rahmet bugün. Le em dijiti u düşmanatiya ve kırın ne kadar Kurdistan yani. Jber ve ki yani evin ki pirozbayın Kurdistaniye و سروکن کردستان کو در باستوی او لازم ریباسی حرکت آوام کن. وان چرچوه بنگهی دا ایکو دپارێزن li derma dondur her derî em amade ne her kesira karên hevbeş karên hevkurayî bikin. û pêwîst e Kurd bir wê çerçevê da hem li derma hem dondur birêxistin bin. Em li derma li Kurdistanê jî partiyên me hene, komelên me hene de em Kurd nebirêxistin. Ve ku rêxistin di hemû warên civakê da rêxistin pê pêwîst e. Hem pişeyî pêwîst e, hem civakî pêwîst e, warê çandî û kurdî da pêwîst e. Di hemû warê da Kurd lazim e birêxistin bin û em Kurd mixaber em nebirêxistinin. Yani em kê birêxistin. Dû warê da zayîf bin. Em li derba û londir pêwîst e em bankê masiye xwe ji holê rakin xizmetê jêr bikin. Çerçeveye kını kurta yani politika partiya me li ser Kurdistanê derba duê çerçeva kin da. Ne aslan zêde dû dirêj bikin. Lê em dibînin îro rojhilata navîn da û li dinyayê jî rewşekî germ hene. Rewşekî hem tevlî hebe, evê rewşa tevlî hebe li Kurd de rojhilata navîn em karin bêjin Asya Rojava. Bunların Türkçe dibin, tevgerekli Türkçe dibin, xebatin Türkçe dibin, tevlihli şer ve berçûnên Türkçe dibin, dihece. Divê heyecanlı da bêguman Kurd û Kurdistanê jî hem di warê firset ewa da tiştên di pêşiya me hene, firseta di ser pêşiya me, dê aliyê dinê metirsiyên dinê jî. Yani evê firseta ku çêbiye em dikarin eger em yekdengî û yekrêziyekî nava mala Kurd da hene, em dikarin jê peyda bikin. Em zanin ku şerê İran û Iraqê wextê dest pê kir, dewletên desthilatî giranî piştgiriya Sedam kir. Aliyê Sûniya kirin. Ji ber ku ev pevçûn ew wana herê hekî felî û hudûd û nizam çehê dê bingehê xwe da şer û pevçûnan da warê İslamê da Sûnî û Şiî bingeh di nava pêşverê da. Iraqê bu berpirsiyariya beşên Sûnî İran jî zanin meznayî dîrokê ve ku meznayîya Şiî dikin, ew berpirsiyariya Şiî dikin. Devletên desthilatar destpêkê da piştgiriya Sûnî da. Dû warê da evê piştgiriya hene gelek rêxistin û abayiyên tûndirevê Sûnî hatin abarkirin. Wek Qaîda avabû, wek Daeş avabû, wek Taliban avabû, wek gelek rêxistinên tûndirevê ew ê avabû û van rêxistinên Sûnî ê tûndirew li gelek welatên cîhanê kar û xebatên terorîzmê pêkanî. Evî kar û xebatên terorîzmê gelek dewleta tirsan. Di vî warê da li her derê dijayetiya İslama tûndirew a Sûnî hate kirin, lêdan hatin lêdanê û di vî serketina Sûniyan da ê ku her israr dîtin dîsa li Kurd. Kurdin pê xwedî bûn. Helepçe encamê wê ye, Enfal encamê wê ye. Bê dawiyê mesela Daeş û êrişê wanên ku li ser Kurda, li Şengalê bi taybet êjidiya lê seranserê Kurdistanê çêbû, encamê wê ye. Di van wara da ew tirs û hova ku li dewletên desthilatar jî çêbû, lêdanekî di dijî Sûniya hate kirinê. Ev lêdana hanê çê kir? Mesela li Iraqê Sedam ji ortê çû, belkî destkeftinên Kurdistanê jî avabû, lê li hemberê wê Şîa xwe.
Iraq bi tevahî ket destê Şîa. Li rojhilata navên li Sûriye, li warê Filistînê, Yemenê, li derdorê Şîa kurtin. Şîa wextê kurtin, Şîa İslamiyat tundrevê wî karî girtin ser xwe. Di warê de tisekî din yani aliyekî dinê tundreviya İslamî a terorîst pêşiya wê lêdanekê hat kirinê lê aliyê dinê Şîa kurtin ketin navê. Di warê de ev şer û pevçûnên ku li İsraîlê dest pê kir ku ew êrişa ser navê Filistîniya Hemasî ku êrişê İsraîlê kirin bi hezara însan girtin û kurtin. Piştî wê êrişê İsraîlê li hember xeza xelkê Filistînê bi hawakî gelek tundrew hişt lêdanekê kirin. Lê ev şer û pevçûn çi li Lubnanê be, çi li Filistîn be, çi li Sûriye be, çi niha encamê wê li Iraqê be, lêdanekê hişt li hemberê hêza Şîa hate kirin. Ev ya تصوفوبك نبع دولة رجلات نابن مدينكارك كردستان خمن دستخوشي تصوفوبك يعني أو بوراندنا كي سروانش تشكر. بيجمان أفان دولة نشما فرتر تشتكو بن ماسة تشتكو بشارتي تكرنم بيشاروجه باستخبارات قوة بتكريم كل ناب دولتي ما أو ما تشتت زانن وتكريم يقول بولي بالسينما. أنزلنا شنو صفاش Endibinin dibi Türkiye birleştiğini tiştektir. Bu sal hasek ve endibinin betre salını dışala dam sandaki baş verdi sarıkı peketiyorum tekrarını hani devleti evi o encam evi partiya heri perest nişanperest sarıkı mehmet devlet bahçeli Gazi damat korkura amla uçaran sarıkı teröristler falan Zaman her bir beşin terörist. Sarıkı terörist. AK Parti Erdoğan hayal Erdoğan ev dağın sandın ev gaziklerine bu devlet bahçeli destekler ev işgelidir. Le vada zaman da hemen jestan yapana bu. Terörist gerçek bir bağlı evan terörçek evan bırakıldı. Divan zaman devşeniye kadar Türkiye başı olarak da nakiller. Bir gazet var. Devlet maaşı haneda Heyeteki Çevuzda Parti, işte gaziklerine devlet bahçeli, kod bejan heyetan İbrali. Evet, çünkü servaki pekira teknik kırım. Tabii bir bunlar öbürü masada açman devatını, işte ki hem trafik kırımına evet çabuk içine Peki evet heyeti dağım sandığı yapıyor. Ben bir partiyi Türkiye'de dağım sandığı kırım. Ve İyi Parti, o Zafer Partisi, her bu MHP katliamı disparitiya ve evet kırım. Ve partinin dünya, hem bir partinin Türkiye pişkiri da şart intibakta. Ve balkeşe CHP duvarta pişkiri yapıp atıştık beşe. Ve bir var da lazım malbatın şehit ağabeyin ikna kırın, ev kabul kırın. Bu emzanın malbatın şehit ağa hem bir kurda aşıklar yapıya kokup yüzüp ve delevana hakma be. Evin yani pişkiri kırın bu acayip pişkiri kırın bir şartı han tatlılar. Evci neden nişandan ku ev huyna proje ama buna CHP çava lember doza kurdu kursanı denlerin avana bengayı damar avana bengayı çantı. Evci aliye. Aliye de ev heyeta Dem Partiye behmi aliyenin tıkkara olmuştun dağ sandık kırın ve bütün partiye ki Kürdistan'ın damsızlığı Partiye Kürdistan'ın teknik ekibini verdi.
daha bu sene tam ne civarmış aliyet çıt sanı da hakikaten bu andan sonra en aliyet buradan teşekkür ederiz. Yani işte bu beyan tekrar beyan Abdullah Öcalan'ın bu resmi nameki bir de tefsana bu ilan kır. Derbavi tüm Almanya'ya kime tüm yani aliyet Lepe kuma mana partiyan Türkiye'ye yaklaşık olarak davranışını kırın bir maksatın dendirelim. Ben bir saçım evet taraf yani. ما وقت وقتی وانا پلیس کل سال به مسئله اوه من وبریا بیشتر افشان تار باکور شر مفتون تونه yani şer gerilla tune ya افشان یک مهیا تو پیدا کی ناله دوستان کردستان و bu ev vakti افشان مفتون bu hayalha belki beyin içerisinde hangi beyin satata kur adı kuşun şeylerin o iroji hazara bunde kuda kur kiware bundan ki ne var devlet Türkiye ve Türkiye'deki çek strateji vardı. Gün ne var peşkiri yapamadım şartı şunun gaç geriyle evet şart de Kürdistan'a bakın tüme teknolojiye yirmi beraber. Jiber belki efşar mevcut tüfeyle kinada Kürdan efşar lazım beyran. Şart beyran ve bundan adi etvar siyasi o teknolojiye netweda emkar netir haber dedik. وشارك بهاي إنه لباشون كردستان لباشون بهاي تاني تربية ده Türkiye evi parça Kurdistan icdamda bakıyor. Jitçi Çili jortçi devlet atıp şu bölge yapıyor leşkeri yapıyor. Gab bondur batça o ciber koşan kafçon gibi ne devlet adamları Türkiye de buraya yasayın avlatları ne kadar kurtaracak. Evci roç efşar kafçunek bahaya vatan evci zarar etti Kurdistan'ı ve kumaş bölge efşar Avrustan'dan peyda Kurdistan'ı. Lazım efşar Avrustan'dan erişim Türkiye lazım Türkiye Avrustan'dan Türkiye'de erişim var efşar Avrustan'dan. Debi banga Taruki PKK Abdullah Öcalan'dan Ravastan'dan şer pek çok yapma emniyetine hem diğerinin öndejine akşam bazı bir Ravastan'da. Şerek kusura reddeme bir Ravastan'da. Le Taruki PKK Abdullah Öcalan şekilde bir banga kudadı. Balkeşe Debi kurtara yani mesela federali devlet icra çekmenin federali ise otonomi Pastaken çantı evana hami milletperestin, nedoperestin hiç versiyonu var. Yani şu burada tutuştaki peyüse daha fazla ne federali pasna oldu. Pasna çantı pasna ne yapıyor. O da 5 şartlar şartlar arasında beyguma zaten vidayet emçin. Yarım şart var işte. Yadın entümeşim mesela Kurdistan'ı persamene tabi bir partiye ki var, bir şahsa ki bana eyleten. Emlikemin, Abdülhamid Öcalan çıkar girtiyen siyasi zindana hene, lazım beni azat kırın. Ev kesin koşular liderin koyu siyasi derman emliklerin hem velat yapı, bu azadi bir sabır velat yapı. Emlikemin. Le mesela mesela ki netaviyet, mesela ki arda, mesela ki idare etme, mesela devlet bu ne? Cenab-ı Kurd, Cenab-ı Kurd'a dedi ki bak basak atmak. Tabi basak yemeği pazarı ne? Ne var da anladım?
Yadın eğer danı sanma ki evet ya ben nasıl çavaştı karate gotin bes partiye ki Kurdistan'ı mesela ne yapayım ki için. Aliyadını beguma eko çuvaşlarla ve eko beter şey ederken sanatı ne Kurdistan'ı çe beşer rojana çe roj alan yani Barturi rojava çe de Bartur her parti üretimi Ali Kürdistan'ı ki başım bu afşan bağlaştı ve bakın o pasa merhatiye çeyreke dertene Kurdan derme Kürdistan eşitler gerçekten. Her türlü gerek bu afşan bir bağlaştığından güçlüya şar bağlaştığından etkiler. Levare pastek dozu mesela tavayda ve kumandanların cüdahına ev cüdahına hem nava Kurdada hem derbe Kurda evvaliye gidilir. Belki em vek partiya vela Parti Kurdistan'ı hem mağd binin tuvalete koşuyor. Hem rıv bazen kabatı bu toza Kurdistan'ı ravayet. Bir itaati, kabatı demokratik, buradan zekirin, ve nişandan, ve değil de zaman uçanda hudaketler pişkili mantıkın ve hem rıv bazen kabatı koşuyor. Em bêjin mesela Kurdistan'ı mesela devlet bûne. Mesela bu idarekarlığı lê ji bo demkî daxwazên Kurda ku hemî aliyên Kurda hinekî daxwazên wan demkî hene dikarin ev bibin alîkar ji bo çareserkirina pirsa Kurd jî. Evana çi ne? Wek navên Kurdî deverên Kurdî, bajarên Kurdî, çiya û deşt û zozan û kaniyên Kurda hatine golandin bizibirînin bi zimanê. Milletê Kurd karibe bi zimanê xwe perwerde bike. Mafekî diye xwezayê. Ew navê bê kabûl. Di vê warê de Kurd karibin bi navê xwe birêxistin bibin. Evana xwestekên Kurda gelemberî ne. Yani Kurdên ku hemê partî û alî û ewa darêxistin. Heta Kurdên ku di nava partiyên dikare jî bicîbûne wan jî wextê tu wana pêvî hemîn gele. Bi van daxwazên acîlê ew ê. Gutiye ku hene bên azadkirin yê kes ber lê pîr û raya xwe û lê nêrînê xwe neyê ceza kirin. Hilbijartiya ku çêdibin serokatiyên belediya em dibêrin hemî bi daxwaz û evekê ji kar û xebatê wan tên toplastin. Evana hemî karên demkî ê daxwazên demkî ê lecbîn ê Kurda di van wara de serkirdeyên Kurdistanê wek Şêx Seîd û Seîd Rîza û Hevabend û evê wana Seîdê Nûsî gola wan Kurdistanê pê nikarin her ser gola mezinê xwe eger ê Müslüman ve petnekê bixwîne ê ku here û bîranînekî wan bike cê gorê wan bixwîne. Diyarkirina wana pêwîst e. Bana hem daxwazên ecîb. Em li gelin ku hebata me jî li gorê wê heye ku li Kurdistanê partiyekî berfira bê avakirin wek Sîwan, partiyek Sîwan bê avakirin. Ji bo wê ev beriya yekîtiya me jî kar û xebatekî me vî warî de hebû. Evê pêkataya partiyê hem partiye hem Devleta Demokratîka Kurdistan benkî aliyana nihayê di vî warî de kar û xebatê me hene ku bi hemî pêkateyên xwe ba çi eşîr bin, çi dîndar bin, çi evê bin, karibin kesê ku nikare bibe endamê ku navê wê Kurdistan tê de hebe bername wê de Kurdistan hebe nikaribe ya cesaret neke navê de kar bike xebatê bike em dixwazin partiyekî berfire wek Sîwan bê avakirinê em hemî piştgîr bin tê de alîkar bin ku partiyekî navê Kurdistan dê tune be seraserê Kurdistanê de karibe bê damansandin. Partiyekî berfire bê damansandin. Em hemî partiyên Kurdistanê piştgiriya wê bikin. Hevaberdiya wê bikin. Kar be eşîrê Kurdin, şêxê Kurdin, dîndarê Kurdin, aliyên Kurdin, dikarlar her kesê ku ji belkî ji pêşereşa Hokûtê nava partiyên Kurdistanê de cînar bike, bi nava partiyekî wiha de cîn bike. Ev partiyekî berfire rastî ava bibe, kabeteke ve hilbijartina jî li aliyê Tirkiye jî bi navê Kurdistanê em nikarin
buraya bakın Nave Kurdistan'ı belki gelek başarı masada belki ne problemdir. Dikerek alayım Türkiye'de emnet aldım partiye ki buraya bakın evet kurtardı. De partiye ki var kara sırasıyla Türkiye'de Ceko Kürt'le hemen dikara bıraksın ve dikara fırlatır ve bu şartı marjin Türkiye cıvı kutu teke bir yapacak. Cıvı kutu partiye ki kalbi ki kursu kurskuyken kurdeme metropolojik bir zaman teda biçim ki lazım sadece dolar çift uyar başlar Türkiye'de dikara değerlendirmek değil. Partiye ki var fırlat dikara metropol anşin de Kurdistan işi bir yaptı ve hemi âli taraflarına bakılan birbirine hem Dülval'da Navataba'daki evet ama âli ama hem partiye men Kurdistan'ı Navrumabu hem Navrumabu mesela ki Dülval'da beklemeler daha parmanın Bağda Mukadde Kurdistan'a bakır halinde despeka nurahaya abayın çur rahaya Dülval'da Kabad'daki emniyet kinku efkar xabaz ji peş keve. Eğer ne yapsan gel bu partiyen bina ve Kürdistan'ı ve tamam. Evdin arkadaşına bakmak. Aliyetini Kurdino Duruşaba Kürdistan'da Kürdistan'a başvuruyor Duruşaba Duruşaba'da. Yani piştin ketila marbata Baas, marbata Esed, rejim Abbas bu şekilde çevir evet Suriye o ev bandolaki fazayı Kürden men Kürdistan'a başvuru projevat ki ve hemi aliyen partiyen Kürdi le Rojava'yı Kürdistan'ı damusandı ve hemi aliyen damusandı iknayı. Piştiriya ben avame şiret eme ve dağfaz eme hemi avdu ما خواست دوی روشا نوتا پیوستی یک دنگی و یک رجیا کرده های اوه پرسد نکوهی یک دنگی و یک رجیا کرده وقت تو نبه اوه پرسد هانه سراره که مزن بگیده جبر کو نهان روشا نها دا هم درایا دنیای کشکی دا هم درایا کردستان دا اگر لکردستان باشور روشاوا destkeftine bike ve ev çubuk peşaroja sanatsal Kürdistan'ı kahve gerek bu mehmiya destkeftine ki. Eğer tek biçe deve fırsata inroyunda bu inro hemmitin yapıştırıya Kürden meyin başvuru roşavat ke fırsata ki gerek mazana tekşuna ve şey çubuk peşaroja ve tekşuna ki gerek Duyuvalda her dediğine kadar, her davasında o nefret da idamında ve her şu an partiye bu ve sırala ve beşi gerek dışta şabudu gerek bu dağıtının hem de kabul bıkan yekdeki bir yaklaşık o bekleyelim. Ev danı sandına beşiret Amerika ve Fransa taybet o ve pişkiriya Saroki Kürdistan'ı Mesut Barzani ev danışandına o danışannavi kurbatım amir acı kır evej şekilde zam çen canaştı daha davetler de iro ve mezginiye ki ve kefbaşiye ki iro kamıştı konga kişekler konga ki çoğu yekresi yektengiya Kürdistan'a başarı rojava o gore ku hayal madenge kuşe hatın cem dınava kuda lefkirneki pekatiye devam rojen men peşta ve heyeteki hem beş parti uğraşsan hem aliye enekesi hem aliye partiye yakitiyen demokratik Kürt Suriye o ev aliye derbay ban her bereyane jwana ve heyeteki hem beş bir avakırın ve ev heyet karbe lehbere Şam'ı parasına mafin Kürt bükene ev kişi bu lehbere anla ilerken müstahçı lehbere ve kuman nama varlama yardım işi Kürt bu çıktı yani yok panik dünyada ve dikare
dileme ben bunu dileme de badi bariyan evul ev çok bariyaraki millet bu ağayı adi bu değerli bu kadar müşteri böyle bu ev her defa zaman bu yakdaki yapacak şey var emkana ki başın o evin bu ilo ungavan pekar yakdaki yapacak ki dana bakıda abakırlar evciye ki başlıyor. لآلية وجلات أما زادكن و إن دولة دستاتا بتايبات إسرائيل أمريكا بتجي إيران أو إنجلترا كمان إن شاء الله فلسطين لبنان سوريا أو ده باس كمش قادر وزوردنا كي قالك زي هي العراق في تمهيزها حشد الشعبي باش قاعدين هيك سميرة إيران تستند يعني العراق أو كمان بدأ تنازل من هنا في يوم ما يقول باش قاعدين لأن هي إسرائيل هر چند بشه ایشی ایرانی بکن لكن ایشی ایرانی نکن يعني إيه بشكل شكلاري وأمريكاني إيران شيء تبغى مناطق كلك جيرة دمك من الطرف بهمت مسكن أمريكا أو بيت منا نج حياة نج شبكة لباسكي وانا يمني شيء نعطيش كاندن أو جوار أفريقيا إيران بلكي يعني إيه شكل كلك فن بكرنيشيم لقاسكم قوة إيران بشكل تساجي عالي كشفكر ونكر تسا مسينا سوني بشعاء وبدو يعني مسينا كنا موضا أبا بكر لأن يريد كنكو أو تجبريا لأن إيران مخالفتها كهري هم دوار كردستانيا دا هم دوار تقاطعين كنه إيران دا belki fırsatı baş çeker. Evi diken ku ev tişberiye hani fırsat çeker. Bu emkende ki başın bu demek ki bereda Parti Demokratik Kurdistan sandı parça. Bu da sandı var bu aliyetine Kurdistani aracı da sandı var her bir parçanın Parti Demokratik Kurdistan altı çan bu yakıtya hop Kongra Hoca çan beri avakın kongre yani ev yakıtya tamam kırın. O Dano sandı da ki hepleş behmi aliyet Parti Kurdistan'ı rahiye hem hangiye ki abdal tabakın domandan emniyet ki bu yaklaşık yaptığı ki var idaşı hoşlandı Kurdistan'ı be damacmandım. Ne ali başlayacağım ki başında Paroşan mümkün yapmak anlam evet Kurdistan'ı be avakların şonan insanın İsa'nın hem zaten Irak yani parlamentoyu Emniyeti bu Fırkata Kürdistan'ın negatifliktir bir avakların belki ev avakların bir de hizmet bu yekrezim yaptığı peşmerge ve polis ve istihbarat Kürdistan'ı ve Aboriya Kürdistan'ı ve bu anlara da tek otun bu nefkirine ki heye bu Fırkata Kürdistan'ı duman varın fırskine ki bu hiç vakti de gavın bağlayacak. لامبر بخدا هی کاربن یکدکی یک رزیا خو آوار بکنم. بکرتایی وقت و مکرد که اکسپاس بوده هم نه نابینه کی هم بدن پشتی نابینه پرس حوالا هستن دعوازن حوالا هستن توی واردا کاربن لگوره تپت خو هر سامبوگا خو بسی ببر. اینکه اکسپاس نه. کنبره Tamam. Patlat tamam.
نايم مايكروفون Mikrofon